Roj baş, silav û rêz guhdarên ezîz û qedirbilind. Ez ê îro helbesteke xwe nû bi we re parve bikim. Hêvîdar im ku hûn heta dawiyê lê bihisin û di derheqê helbestê de nêrînê xwe di şîroveya de binivîsênin. Guhdarî baş were. Serxwebûn xweş e serxwebûn. Rabin bibên serxwebûn, rûnin bibên serxwebûn. Ji bo wê birêxistin bin. Ji bo wê bikin tevger ew e hêja. Ew e qîmet, ew e ji bo me rûmet. Serxwebûn nebî nabî hebûn. Go nebî tê tim jar bî, li bin nigê neyar bî, ji talana bêpar bî, bigiriyan û hewar bî. Serxwebûn xweş e serxwebûn. Ji bo serxwebûn divê hebî yekbûn. Go nebî tê bêhêz bî. Bêxwedan û bêkes bî. Ciyê te nîne li nav dewleta, tu nikarî rûnî li nav mêra. Encex tu bibî kevirê şikêra. Serxwebûn xweş e serxwebûn. Herê, herê tê bikî jiyan û elbet tê bixwî gezek nan. Lê bê vîn, bê rûmet û azadî wê çawa çêbibe şadî? Serxwebûn xweş e serxwebûn. Serxwebûn xweş e. Neqete, neqete ji refê xwe. Dest bide dest birayê xwe. Neqete ji refê xwe, dest bide dest birayê xwe. Dema tu serxwebûn tam kî, tu wê bernadî. Tu wê bernadî got tu bidî serê xwe. Got tu bidî serê xwe. Spas ji bo guhdariya wa bimênin xweşiyê de.